Di sala 2016 bûyera herî mezin li Tirkiye qewmî darbeya leşkerî bû. Şêva 15 tirmehê beşek ji leşkeriya Tirkiye hewl da ku dest danin li ser desthilatdariya Tirkiye. Devleta Tirkiye ji ber vê darbeya leşkerî rêxistina Fethullah Gülen tawanbar dike. Fethullah Gülen ve zîdetirê 10 sala li Amerîka li eyaleta Pensilvanya dimîne. Devleta Tirkiye çendîn caran bi fermî daxwaza teslîmkiran Fethullah Gülen ji Amerîka kirî bû. Lê belê hîn te encam ji vê daxwazê derneketiye. اگر ام هوالبندین استراتیجیک بن دوی هون وی کسی کل پنسیلوانیا دمینه تسلیم ما بکن. Di darbeya leşkerî de Serokkoman Recep Tayyip Erdoğan banga çûna derve ji gelê Tirkiye kirî bû. Piştî vê bangê bi hezaran hemalatiyên Tirkiye çûn derve. Gurê agahiyan di darbeya leşkeriya ne serfirazî de 207 hemalatiye Tirkiye hatine kuştin. Artık bu yapının her okulu ایرو شون و همی دبستانین کو پیوندین وان به ور رخصنه را هنه همی کومله وقفین وان سازین وان رخصتنین تروریستن. Piştî darbeya leşkerî operasyonên berfira dest pê kir. Heta niha zîdetirê 40,000 kes hatine binçavkirin û 70,000 kes jî ji karê xwe hatine dûrxistin. Di heman demê de jî gelek operasyon li ser çapemeniyê jî hatiye çêkirin. Hîn 145 rojnamevan di girtîgehên Tirkiye de ne û 195 beşên çapemeniyê jî hatine girtin. û desthilatdarên Tirkiye dibêjin heta kesekî peymendiyonên bi rêxistina Fethullah Gülen re hene operasyonê min berdewam be. û Serokvezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım jî dibêje em hêza xwe ji gelê Tirkiye stînî. Halkın gücü, halkın gücü. Hêza tangan nikare hêza gel bin pê bixe. Hemû cîhanê hêza gel dît û bûn heyranê wê hêzê. Gelê Türk bijîrîdan demokrasiya xwe û em hêza xwe ji wan distînîn. Ve demek dirêja rewşa awarte li Tirkiye hatiye îlan kirin. Bûyerên li Tirkiye qewmin nêrînên di derbara 10,017 tênê berçava. Bi taybetî alûziya li rojhilata navîn, zordestiya li ser kêmaniya û muxalefeta Tirkiye hêviyên rewşa aram kêm dike. Arama car, dengê Amerîka.